پرانیا امریکیان خوابیەکێ ji du partiyên serekî vegirê didin. Yên din navê serbixwe li xwe dikin û deng didin berbijaran bêyî girêdana bi partiyê ve. Hinek jî piştgiriya berbijarên partiyên biçûktir dikin. Hejmara wan çend be jî navek li hemû partiyên din tê kirin. Partiya Sêyem. Carnan berbijarên partiyên Sêyem di helbijartinên xwecihî yan jî yên wîlayetan de serdikevin. Lê ew kêm caran di helbijartinên niştîmanî de serkeftî dibin. Ji sala 1853 ve Serokê Amerîkayê yan komarî yan jî demokrat bûye. Lê ew nayê wê wateyê ku partiyên Sêyem nikarin guhartinê bikin. Berbijarek Partiya Sêyem ku piştgiriya komarî yan demokratekî hebe, dikare berê helbijartinan bide aliyekî. Partiyên Sêyem gelek caran balê didin ser mijarekê ku ew bawer dikin her du partiyên serekî paşguh dikin yan jî birêkûpêkî serederiye li gel nakin. Dema ku partiyên Sêyem rêjeyeke piştgiriya gelerî werdigirin, carnan helwestên wan ji aliyê yek ji her du partiyên serekî ve tê qebûl kirin.